Piştî ku Aşûriyên devera Nihlê xwenîşandan hember perlemanê û gundê Bakurman encam dayn ku tê de dixwastin erd û gundên wan bo bihên vegerandin. Evro li hember deverdariya Akrê xwediyên ewan gund û zeviyan bi belge û sened xirvebûn û dibêjin ew zevî û gundên me ne. Gund gundê me ye. Yanî me jî be xatira hikûmetê be xatira hizbê me çi tehdayî li nekiriye û em tehdayî jî li nakin, kesî nakin. Vê gavê alema aware biyanî tê te ser milkê me, hatê erdê me em ê xidan dikey. Ev e ewraqê me, me ewraqê pê hey. Me yê wextê melikê pê hey. Ew heke ştekê pê hey bila bînin. Çi bi yasa bî, çi bi qanûnî bî, çi bi heçikî bî em dihazirîn. Her lijneka mekteb serok bî, lijneka perlemanê bî em dihazirîn ku bêt. Ev xaniyê hatiye avakirin ev e berî 60 70 sala hatiye avakirin. Xwe taze ev xaniye li wîrî nehatiye avakirin. Çendîn sal e Mesîhî û Bisilman li devera Nihlê bi hev re dijîn. Lewma daxwazê ji hikûmetê dikin bi zûtirîn dem vê pirsgirêkê çare bikin berî zêde bibît. Me çi arîşe nebîn, em birayê êkîn, milk milkê me ye, hişta ev felel tiyarê bîn, wextê em ser û milkê ew milkê me. El pênce û sala 55ê biye dawa me û El qirara Omîdiyê û ya Mîsal biye milkê me. Me daxwazê ew e ku hikûmeta me ya herêmê xir bizanin, mesûlên me xir bizanin ku ev milke ne yê we ye yê me ye. Ew ê dawa teedayê li me dikin. Ev e bo cara êkê nîne ev kêşeye nû dibît, belku li salên berê û heya niha berdewam e û bi helawîstî maye. Ev e 20 sal e ev milke li me ragirtê we naket em şîn keyn. Sebeb çi ye? Sebeb hindekê dawa dikin birayên me yê difele ku ev milke yê we ye. Hîç belgeyeke resmî jî pê niye. Me belgeyê pê heye li sala 54 ê li Mehkema Amêdiyê qerara hatiye dan ku ev milkeyê me ye. Piştî hingî 58 careke dî qerara temîzê hatiye ve hukmê qet'î ku ev milkeyê me ye. Lijneka atara bêt lijnek bêtin bête ser wê mixberê. Eger ev mixbere mixbera fela bît fe'len ev gunde gundê fela e. Bes eger mixbereke mixbera bisurmana bîtin çi heq nîne felen bêjin ev gunde gundê me ye. Çunkî çi esl û esasek bo vê axaftinê nîne. Deverdariya Akrê di pêkulên çarekirina vê kêşeyê de ne û daxwazê ji aliyên dadwerî diket alîkariya wana biket. Kêşeka zor zor ya normal e û ya tebîî ye di mabeyna du gunda de û li hemî cihanî ji eve ya hey. Bi tesewira min dadgeh û lîcanê taybet yê zîraî evê kêşê dê hel ker. Bo agadarî ev gundê yanî arîşe lê çêbûyî ser bi me ve nîne ser bi qeza Amêdiyê ve ne û babetî ji me yê daye cîhatê bilindtir û ewanî ji daxwazê xwe dayene perlemanî û çaverîne ku lijneka taybet yan dadgeh vî babetî yekla biketin. Axa Akrê cihê pêkve jiyana ol û neteweyên cuda cuda ye û beriya çend rojan jî vîstevalek bi berheviya çendîn ol û netewan li bin sêbera pêkve jiyanê hat rêxistinê. Lê bi nerîna hin çalakvanên civakî eger ev pirsgirêke neyên çarekirin dê pêkve jiyan kevîte metirsiyê de. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.